روجا من وەک وەدیت بە چای دەست پێ چایەکی بە دەست پێ دکە و حەیانی ئێوارێژی وەک ئەمێنها بە هەڤراژی ببینن خەباتێ من ئەم بێژن هونەری ستودیۆ من بەر بن ماڵی دای یعنی ئەز ئەوکێک ڕەوشێک چالێکدام ئەز بێژم نەک هەما ساڵێ مەهێ جارێ سترانێکیان کلیپێکی چێ بکەم سانا پێی تاشتەیەکی ئەم بێژن ئەز دەردکەوم هەنێکی سپۆرت دکم دمێشم باز ددم هەوەک تەمیز ئەم بێژن دگرم و تێمدا دکەوم ستودیۆیە yani tekst u avazı xwe ez bi xwe çê dikim. Lê ez dixwazim tiştekî ji bînim ziman pirsekî xweş e. Yani ne mecbûr e hemî hunermend tekstê xwe bi xwe binivîsin, avazê xwe bi xwe çê bikin. Xweşa min di here wext ez çê dikim. Ez bawer dikim tiştekî baş bûyî, însan jî diecibînin, dibînim a dibêjin xweş bûyî. Albîma min a kî niha min amade kirî, em bêjin albîma nû derketî, navê wê tu xêrhatî. Hem xêrhatina Newrozê, xêrhatina biharê, çarde stranan, çarde wek te got çarde trak, çarde stranan. Hemî stranê min in, min amade kirine, min çê kirine. Niha hinek bûyarên welatê min li vir min xistin yani. Ji wan yek serîjêkirina Nemir Hucam Sûrşî bû ez niha jî qal dikim yani porê min ew dibe gelek tesîra wî damam ew tiştekî trajediyekî mezin bû dunyayê gele ew Ey peşmerge Hucam Sûrşî tujar tuş bir yamın laşî wanem çenov Slavê xwe ji bo temaşevanên Kurdistan 24 TV û bernama Rojbaş Kurdistan re pêşkêş dikim û dibêjim hûn jî serserê min serçavê min hatin. Dîdarê gotel o besê xayê xazil wê demê wê devranê her çar rojê meewî degava bir resyarê mala bişar ji masyar bû fenanê syarê davetê dixemilîn selefê syara pêşiyê Mislo Abdülhamid Feyzo bavê